Ev e termê emîrekê DAIŞ'e bi navê Ebû Xeter yê ku li ber firokên hevpeymanan revî lê li ser destê pêşmergên Kurdên Êzidî hatiye kuştin. Rimane li vira wî da, wî xwe da ber enîşkê da vê derê. Banî min kir ku min ve were. Ê DAIŞ xarî birê pê girt. Her du ev yek û dikir weke weke bi hîzê bikin. Ez gehamê tê û ket jî li bin hevalê min de, hevalê me wê xi jî dor 100 mêter nêva min û hevalê min bû. Bi xarêz gehamê tê min min berê cîsiyê dayê tê ez gehamê ne dibêjî ji dûr jî. Derî min ser danî û min teqe lê kir min kuşt. Ew kesê tirka Xwedê da Mesîhê bû. Û wêvetir bi çend mitran termê sê çekdarên dîtirên DAIŞ e ku ji layê firokên hêzên hevpeymanan ve hatiye kuştin. Lê bo Kurdên Êzidî kuştina DAIŞan bi fîşekên tivengên xwe serkeftineka dîtir e. Bi van her do silaha şerê me dikirin. Bi vê doşkayê bi vê doşkayê vê hawinê berdane me û elhemdullah me kariya em her doka jê bibin. Bi sayîta Xwedê van pêşmergeyên qareman baz dan û laşên wan jî li vê derê man. Her li vî gundî pêşmerge şiyaye Dest bi ser çendîn çekê giranê DAIŞ de bigihîtin ku demekê dirêj e êk jê rêgiriyan bûn bo dubare kontrolkirina deverê. Ew çekdarê DAIŞ bi fîşekên pêşmergên Kurdên Êzidî hatiye kuştin. Kes pitir Kurdên Êzidî yê dilxweş nîne ku bi destên xwe tolên xwe vedikin. Ji ber ku kes pitir ji wana nizanîtin ka ew derdê bi serê wan hatî li ser destê çekdarên DAIŞ çend yê giran e. Ubeyd Reşavayî Rûdaw, Gundê Qesirkê Rojava Şingal.